Vaya îro dîsa em qala jiyan û serpêhatiya ku dil û mejiyê xwe bi eşq û evîndariya welatê agir û rojê ve dagirtibû û berê xwe da dergeha van evîndarên keç û lawên welatê me, em qala rûmeta berxwedêr û fedahiya efrîna rengîn dikin. Di her bihustekî vê axa ku em li ser jiyan dikin, çîrok, serpêhatî, jiyan û rabordiya keç û lawên herî bi nirx û hêjayê şeref û rûmetê ne, ji bo azadî û doza gelê xwe û mirovahiyê, bi xwîna xwe yê pak, bûn hebra nivîsandina dîrokê. Ew ev kes bûn ku derketin ser vêrekê, da ku jiyanekî bi ewle û tendurist ji bo xeyalên zarokan pêk were, ji bo nifşên nû ji dayîk dibe di welatê xwe de bi aramî û jiyanekî xweşik jiyan bikin, xwe diyarî asîmanên welatê xwe kirin, bûn stêrkên ku diberiqin di asîmanên welatê tarî de. Rê heval rûmet jî bi destpêkirina alozî û qeyrana rojhilata navîn ve, bi taybetî bi destpêkirina serhildanên Sûriyê ve berê xwe dide nava refên şoreşê, bi naskirina fikir, raman û felsefeya jiyanê a ku rêbertî pêşkêşî mirovahiyê kiriye, rê heval rûmet, tîbûn û birçîbûna xwe yê azadiyê têr dike, wisa dest bi meşekî dûr û dirêj a bûyîna xwebûna welatê xwe de dike. Çawa ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê îro bûye vejîna mirovahiyê, bûye şoreşa gelan, hêviya azadî û xelasiyê dide tevahî kesên bindest, bi saya van lehengên wisa ve heya roja me ya îro hat. Hevrê rûmet jî ji efrîna rengîn bigire heya wergeha şehba ku niha gelê me yê Efrînê koçber bûne lê jiyan dikin, li van axên heyî mil bi mil li kêlek rê hevalên xwe di milekî wê de çeka wê, di milekî de jî hem kamîra û di destekî xwe de jî pênûs girt li kêleka hevalên xwe meşiya. Cih hat bû fermandar pêşengtî kir, cih hat bû şervan şer kir, cih hat bû hevrê û germahiyek xiste dil û ruhê hevalên xwe, bû dengekê xweşî û êşên hevalên xwe. Bi kamîra û pênûsa xwe ve di hemleya rizgarkirina şehba de di gelek gundan de li refên herî pêş, ji bo dawî anîna li zilma çeteyên hov û xwînxwar, di şerekî bêhempa de li kêleka hevalên xwe şev û roj bênav bermeşîn, ketin, rabûn, westiyan, dîsa jî meşa xwe ya azadiyê domandin, ta ku negihîştin evîna rast. Tarîbûn derbas kirin, gihîştin ronahiyê. Rastî û heqîqeta şerê heyî, ji bo ku ji raya giştî re were ragihandin, hevrê rûmet têkoşînekî bêhempa daraber kirin. Bi saya gelek fedayî û pêşengên mîna rûmetan, îro cîhan şahidiyê ji berxwedanî û sekna şagirtên welatê agir û rojê re dike. Van rê hevalên wisa dizanîbûn lazim e berxwedanî, qeyrîn û dengê êş û azara hevrê û gelê me ji raya giştî û mirovahiyê re were gotin. Her wiha hevrê rûmet bi kişandina jiyana hevreyên xwe û şerê ku li ser me tê meşandin de ji dîroka gelê me û mirovahiyê re xezîneyekî têr û tijî diyarî kir û bû malê dîrokê. Bi xwîna ew qas zarokên gelê me ve şoreş mezin bû. Her ku mezin bû, tirs û xof xiste dil û mejiyê leyarên welatê me. Lê tovê berxwedan û serfiraziyê bi saya şehîdên me ve ji destpêkê ve baş li vê axê hatiye çandin. Rehendê xwe berdaye nava dil û mejiyê tevahî mirovahiyê, fikir hatiye naskirin. Çi bikin jî bi saya van lehengên heyî ve em her nêzî serkeftinê dibin.